Du akterên Kurd ên komedî ku Kurd gelek ji wan hez dikin, Bavê Teyar û Teyaro ji stûdya me ya Duhokê her du jî li gel min in. Hûn her du jî bi xêr hatin, Teyar û Bavê Teyar. Spas. Silav û rêz ji bo te jî ji bo hemû grûba we jî hemî em silav dikin. Ser çavê min kêfxweş bûm. Ez we dibînim, em ji we hez dikim bi rastî. Kurd ji we hez dikin. Bavê Teyar û Teyar ez bira ez pirsa yekem ji bavê Teyar bikim ne? Teyar bira aciz nebe. Usul e yanî. Ba ez bê ez bibê me di şeqama lêxin Di şeqaman berê te bi egalê li Teyar dixist bavê Teyar. Egal jî bi te re tune tu lê bidî. Xwedê egal jî nema fêde dike dil bixwîne. Walla mamoste filmat egalan min dixê bes ana derva dervî film ez ez lê dixim. Aha bavê Teyar ev hûn bi filmên komedî têne naskirin tu Teyar. Lê vê carê filma ku hûn tê de dilîzin filmeke drama ye ne komedî ye. Çawa ye ji bo we ne zehmet e? Belê. Xwedê dil bixwî dîsa silavê me ji bo we hemî hene. Em tên çavê we û her kesê niha li me temaşe ve dike em çavê we maç dikin. Taybet jî niha min Dihokê ne. Xelkê Dihokê, xelkê Zaxo ama xelkê Kurdistanê hemî jî taybet hemî. Walla hinekî destpêkê bi rastî berî ez bême Dihokê jî wextê ji min re got ev derhunerê min Zaten ji xwe ev film hinekî kevn e yanî. Bi hinekî bi min giran bû. Bi rastî bi min giran bû ez hinekî meselê bêtir komîdî ez bi rastî tê de xurt im. Komîdî ez zehf tê de xurt im. Lê wextê behsa vî filmî ji min re kir û film bi xwe jî film bi xwe jî bi navê me hat çêkirin. Bi navê min jî çawa dilbixwî mesela milet fêrî wê bûye. Filmê Bavê Teyar çiqas xweş nexweş milet lê guhdar dike yanî. Ji bo wê jî min got ez ê bikim yanî ez ê xwe biceribînim di vê filmî de înşallah em ê karibin hinek heqî bidinê welew ne temamî bijê belkî hinekî jê. Rast e wela zehmetî destpêkê min zehf kişandin. Zehmetiya min kişandin jî ez gelekî fikrîm keçika bi min re bi raştî ji Rojhilatî Kurdistanê yanî Zimanê wê jî hinekî ez zêde zêde giran tê ne ziman jî giran wana da bi rastî em fêr bûn û me zû jî pêk anî. Baş kir. Teyaro rola te di vê filmê de zimanê wê bi rastî zehf giran dihat lê hinekî di senaryo wana me baş kir. Aha. Teyar rola te di vê filmê de çi ye? Dîsa bavê kurê bavê Teyarî yan kesekî din î? Derketibû koçberî ez koç Na la mamoste ez ez kurê wî me ez ku piştî niza çend keçika te dît bav axilbe ser kur e dilê wî ser kur veyî ew kur jî ji ber zilma tê baz didê bazî dervê welat dirê welatkî dî dirê Ewropa bav jî li li keça jî napirsê de li malbatê napirsê de kesî napirsî li wî kurî dipirsê ew kur jî dej malbatê û her şê xwe avêtiye çûyî dervî welat. Derdikeve dervî welat û bav jî di du şûnayî lê digerê. Aha, yanî tu di filmê de wenda dibî, tu diçî, bavê te, bavê teyar li te digere. Tu digihî cihê xwe di filmê de, cihê ku tu dixwazî biçî, teyar. Mamoste Dilbixwîn ez bixwaz ne di film de me bes suret suret heye di film de ez digêm bavê min jî min nabînê piştî degê Yonanê û nizam ku dê keça xwişka min şehîd dikevê pişt telefon ji bavê min tê bavê min dej teyaro ji diqerê dej min diqerê vedigerê welat. Bavê te ya tiştekî din demekê gelek berhemên we yên komedî hebûn. Bi rastî her her roj hûn dihatin temaşekirin bi milyonan xelkê li we temaşe dikir. Skêçên we yên komedî hebûn lê di van demên dawî de weke ku bêhnvedanek hebe, weke ku bêdengiyek hebe, sebebeke taybet heye ku hûn hinekî bêdeng in? Bawer bike kak dil bixwîn yanî bi rasta winekî kêmasiyê me bû bi rastî kêmasiyê me ye. Hinekî mesela milet jî me dixwest. Her kes jî me dibînê dibê ka çima tiştekî wey nû tune ye. Ev îsal du sal jî tê vî filmî jî bi rastî di aliyê karê min ê ê komîdî de jî hinekî tedil min kir. Yanî ev film jî me gelekî ba kir û me gelekî destê xwe dirêj kir ji bo ku hinek alîkar bi me re. Ji xwe zaten film teswîrayî ne dihok bû. Film teyî berî niha me li Rojava xilas kiribû. Parçek jê me li Dihokê û Zaxo jî. Lê teswîra wê bêtirî xwe li Yonan û Îtalya û Swêsra bû. Lê mixabin wê çaxê kesî alîkarî û destek neda min ku ez karibim biçim Îtalya û Yonanê wana ez vî filmê temam bikim. Ez mecbûr bûm me li vir temam kir. Ji bo wê jî ez vî filmî ve mieleq bûm. Ez tirsa bûm ez tiştekî çê bikim yonetmen ya derhuner ji min lêxînin bê de ecele were va me film çêkir. Bi rastî ew bû sebeba ku hinekî karê min î komîdî hinekî qels ma. Lê hinek tişt me dibara çêdikirin bi rastî hinek tiştekî me çêkirin me na têrê nedikir. Yanî gereke niha em ji vir biçin înşallah em soz didin jî gelê xwe her kesî ku hijme dike û hijme nake jî em ê xebatek wilo bikin înşallah tiştin xweş û komîdî û bi mana. Aha. Bavê teyar û teyar jî her kes ji we hez dike yanî kesekî ji we hez neke tune ye. Teyaro bavê te yan jî bavê teyar bavekî çawa ye? Baş e? Baş e. Ji xwe dil bixwîne mamoste dil bixwîne di salên bavê min wefat bûye û ji 95 heya vê salê jî ez û bavê teyar yanî wek bira ne. Yani ji bav jî yani ketî dewsa bira bav ji min nas kir yani av jî cem e. Aha hem ji te re bûye weke bav min nizanîbû teyar bi rastî bira tu her bixwîn yanî tu her hebî. Ev not bi rastî not û not û pênc not û pênc gava gomî dît tê min anî cem xwe grûbê hema ji hinkî ve ê bêhtir ji grûba min yanî timî 24 saeta li daweta bê li şahiya bê li li sûka bê li ku dê bê em timî 24 saeta em bi hevdû re ne û hijêkirinek me zêde yanî hema til cem xwe bêje Însanekî ku 25 sala bi hevdû re kar û xebatê bike ewa tê wê manê hijêkirinek heye yanî hermetek heye îhtîramek heye. Ji bo wê jî ez weke kurê xwe dihesibînim rast. Hûn her hebin û hêvî dikim filmeke baş û serkeftî be. Kêfxweş bûm. Ji we hez dikim bi rastî. Bavê Teyar û Teyar du komedyen û hunermendên akter yên hezkirî û naskirî ji stûdyoya me ya Dihokê. Gelekî spas. Spas ji bo we jî. Bi xatirê we.